Abi annemi tutun. Xelkê ser sînorê Tirkiye û Sûriyê hest bi erdhejeka din ya bitirs kirine. Ev e sêyemîn car e di van du heftiyan de erd di bin lingên wan de hejiya. Desthilatdaran got li erdheja dawî de ku ev herême girtiye bi dehan kesan giyanê xwe ji dest daye. Di vê vîdeoyê de nîşan didit ku erdhej li bajarê Hatay başûrê Tirkiyê hatiye. Erdhej roja Duşembiyê bi pileya 6.4 li nêzîk Antakya pêk hat û li Sûriyê, Mesr û Lubnanê jî hat hestkirin. Rêveberiya Karesat û Hawarçûna Tirkiyê ragihand piştî wê 90 lerzîn pêk hatin. Hava Tuncay di bin çadirê de ku li navenda Antakya hatiye vedan bûn dema erdheja dawî hatî. Ji ber erdhejê ew û malbata xwe bêhal û mal mane. Gece yatamıyorum. Aynı şey mi olacak? Ez nikarim bi şevê razêm. Gelo ma ew ê erdhejeke din çê bibe? Em gelek ditirsin. Ev e yek hefteye ez nerazame. Gihîştiye astekê ku ez nikarim hêst bi lingê xwe bikim. Harîkariyên rizgarkirinê ya erdheja 6 Şibatê bi dawî hatine. Lê kavilên vala ku berê mala xelkê bûn mane. Yasir dibêjit ewî xwişka xwe ji dest da lê piştî şeş rojan termê wê di bin kavilên xerabkirî de dîtin û pişt re veşart. İlk yani kendi ailemizden olan, akrabamızdan olan Piştî ku me xizm û kes û karên xwe yên ku jiyana xwe ji destan di erdhejê de veşartin û ruhê wan şad be em hewl didin ku her tiştekî malê de heye û bi kar tê derxînin em nikarin wan bizîvirînin lê jiyan berdewam e me çareyeke din nîne. Hikûmeta Recep Tayyip Erdogan rastî rexneyên xelkê hatine ku welatî dibêjin ji bo hawarçûna xelkê nelezgîn bûn û her wesa li jêr lêkolînan dane li ser siyaseta avakirinê ku di dema erdhejê de bi hezaran avahî bi ser xelkê de herifîn. Wî belên daye ku hewleke bilez bo avakirinê bidit lê pispor dibêjin heke rênimayên ewlehiyê li ber çav negirin wê bibe sedema karesateke din. Di erdhejê de bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest dan û bi hezaran avahî jî herifîne û xirab bûyne. Raporta Lauren Anthony, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.